Piştî erdhejê Gola Masiyan ya li Ruhayê ew golek li wê derê ciyekî geştyarî ye jî gelek masî tê de ne. Weke ciyekî pîroz jî tê dîtin. Piştî erdhejê ava wê golê şêlû bûbû êdî weke heriyê bû nedihate dîtin. Heya niha jî xuya ye zelal nebûye. Rawîn Stêrk li wir e wê nîşanî me bide ka çi guhertin bi ser Gola Masiyan de hatine. Rawîn tu li wir î tu dikarî ji me re nîşan bidî ka av bi çi rengî li wir hatiye guhertin? Hêvî derdem baş ewa dibe 20 roj weke hemû tîmê Rûdawê ku li vî alî dixebitin hemû hevkarên me em jî di nava karesata ku rû da bûn. Îro me got em herin Rihayê em piçekî cil milê xwe bişon em bigî bêhna xwe jî vedin û hin montajên me hene em bikin. Me got em jê re li gola masiyan binêrin bê ka rewşa xelkê çi ye carekî din xelk normalîze dibe ji ber ku di van rojan de tişta ku herî zêde tê goftugokirin gelo wê normalîzebûnek carekî din dest pê bike piştî vê karesatê yan na. Li nava parkê û li derdora Gola Masiyan weke tu dibînî careke din piştî çendîn roja ku ev der xalî bû tu kes bi vir ve nedihat carekî din xelkê berê xwe dayê vê derê li derdora Gola Masiyan qerebelixeke yekcar zêde heye. Eynî weke rojên berê xelk bi qerebelixî li van deran digere lê dema tu vîdeoyekê wan bikêşî yan jî fotoyekê wan bikêşî şerm dikin. Tişta ku ji berê cudatir e ew e Ji ber ku li dora Rihayê çend bajar rûxiyane, çend xanî avahî pê de hatine û hejmareke zêde xelkê jiyana xwe ji dest daye. Li Rihayê jî helbet erdhêjê bandor kiribû, li vê derê jî hejmarek xanî rûxiyan, derdora 92 kesan li gorî amarên fermî jiyana xwe ji dest dane û xelk di nava derûniyeke gelekî giran de ye li her derê, tenê yên ku li dûrî ve temaşe dikin jî derûniya wan xirab bûye. Xelk em digel wan diaxivin jî Dibêjin em hewl didin piçekî ji wê derûniya erdhêjê piçekî derkevin, hinekî hewa bistînin da bila zarok piçekî bêhna xwe vekin. Park ji ber wê yekê qerebelix e. Eger em werin ser ava golê, ava golê şêlû bûbû, li derdora golê jî hin cî rûxiya ne. Xweş parçeyekî vê em bêjin vê parkê jî rûxiye dorhêla wê girtine. Ava golê tam weke berê zelal nebûye. Masî helbet di nav de ne xelk xwarin û êm davêjin wana hîna jiyan piçekî li vê derê li Rihayê veguheziye rewşa xwe ya normal lê ava golê hîna jî şêlû ye piçekî li gorî berê şêlû ye helbet li gorî rojên ewil zelal bûye piçekî din lê hîna tam jî negihiştiye asta xwe ya zelal ya berê li Rihayê hejmareke zêde xelkê bajar terikandiye. Çend kesên ku duhê var me pê re qise kirin jî hazirî dikirin ku ji Rihayê derbikevin, malên xwe bibin ciyekî din yan jî tene bi heta demekê herin ciyekî din, zarê xwe bibin ciyekî din. Tişta herî girîng bû careke din gelo wê her kes em hemû weke berê bibin, ew civak wê careke din vegere rewşeke normal yan na, ew pirs girîng e ji bo bajarên ku gelekî xirab bûne Semsûr, Meraş, Hetay û çend navçeyên din. Ew pirsa hîna bê bersiv e. Lê qene be li bajarên din ku erdhej piçekî bi sivikî li gorî bajarên din li ser re derbas bûye, jiyan hêdî hêdî diqalibe rojên xwe yên berê. Gelekî spas Rawîn Stêrk tu ji Rûhayê li gel me bûyî zor spas.